Profesor Doktor Îlhan Kizilhan, profesorê derûnnasiyê û çalakvanê kar û barê Kurdên Êzdî niha her ji Almanya li gel min e. Doktor dem baş. Dem baş serçavan. Belê. Doktor tu bi xwe jî ji zû ve bi rastî li ser vê dosyayê kar dike. Beriya demekê civîneke we li parlamentoyê hebû. We bi kîjan argument û belgeyan bingeha vê biryarê danî? Belê, heyva şeşa bîstê wê li Parlamena Almanya Komîsyona Mafên Mirovan ku hemû rêkbariyên partiyên hizbên ên parlamentên Almanya rûniştî bûn, pîspor hatibûne dawetkirin, xwestin wan guhdarî bikin ka rastî jî ev cenosayd a ne cenosayd e, him ji aliyê hiqûqî profesorekî biraderekî me yê ên Almanî profesorê hiqûqnasî ser cenosaydê ye. Rêkwariyên Kurdan û Êzdiyan dawet kiribûn. Her wiha jî Serokê UNITAD Richel ku ew bi xwe jî beşdar bûbû û min dawet kiribûn. Ser wê yekê her kes bi babetên xwe me gelek eşkere û zelal diyar kir ku 2014 bi şiklekî sistematîk ev miletên ên Êzdî li Sûriyê û taybetî li Kurdistanê şertên ê cenosayd pêk anîne. Bijartina wan, tunekirina wan, komkirina wan, belakirina wan û heta armanca tunekirinê hemû şertên hiqûqî ên navnetewî wek cenosayd bi kar tînin. Di warê de jî hemû partiyên ên Almanya hatine wê encamê ku dirust e cenosaydek hatiye kirin û hevê bîstê meha şeşa ew weke cenosayd ji bo komîsyonê qebûl kirin. Tê wê wateyê ê pêşniyar bikin ji bo hikûmeta Almanya û bo cenosayda Êzdiya qebûl bikin. Lê Hêvîdar xanim bêje me eşkere dikin îro gelek sosyal medya de cenosayd hatiye qebûlkirin tê gengeşekirin lê ev ne rast e mixabin. Lê em nehatine wê asayê. Niha do li Parlamentoya Almanya Komîsyona Mafên Mirovan bi hemû pênc partiyên Almanya heyî rapora xwe pêşkeş kirin û em hatine vê encamê ku dirust e ew weke jenosayd divê were qebûlkirin. Ji bo vê jî gavekî ê duemî niha divê resmî pêşkeş bikin ku weke jenosayd li aliyê hikûmetê were qebûlkirin û ji aliyê qebûlkirinê jî xwestinê me çi ne ji bo were qebûlkirin ew jî pêwîst in tenê qebûlkirin tê nake. Yani tê wê wateyê ku asteya ya dawiyê ku were qebûlkirin teqrîben heyva deha an heyva 11 di parlamento dîsa were pêşkeşkirin û wê were hilbijartin erê jenosîd e an ne jenosîd e. Yani ev gavê duwemîn bû gavê sêyemîn ku tamamî were qebûlkirin heyva deha an 11 were biryar dayîn. Belê doktor niha ji bo amadekariyên civîna li pêş bêguman gelek tişt wê pêwîst bin. Di vir de berpirsyariya hikûmetên hem Herêma Kurdistan hem a Iraqê çi ye ji bo bikaribin belgeyên pêwîst her tiştî dabîn bikin ku parlamento pesend bike vê biryarê weke cînosayd? Rastî gelek pêwîst e ji ber ku niha destê UNITAD de heta ew destên kesên 1100 kes me bi xwe anîna Almanya gelek belge û dokument destê wan de hebû. Niha teqrîben 10,000 telefonên hatî tomarkirin ku nava DAIŞ'ê de hatine kirin ka ev cenosîd e ne cenosîd e. Çaxê DAIŞ'î reviya gelek belge gelek dokument hiştine. Ji ber wê jî wezîfeya hikûmeta Kurdistanê taybet Erbil gelek mezin e ku têkeve hikûmeta Almanya re taybetî ser konsolos û sefîrên Bexdayê Almanya têkevin têkiliyê ku van dokumenta jî pêşkeş bikin. Lê piştî wê jî hêviya me ev e ku hikûmeta Kurdistanê zelal eşkere bike. Tenê qebûlkirina jenosîdê têr nake. Ev remzeyeke siyasî ye. Ji xeyna piştî remzeyeke siyasî hewceye jî xwestinê taybetî werin kirin. Mesela vegerina Êzdiya Laleşê, nû biborin Şengalê, vegera Şengalê, avakirina Şengalê, mafên miletên ên Şengalê û Êzdiyên ku were taybetkirin ji bo wê alîkariyeke navnetewî hewce ye. Mînaken bidin konferenseke navê Şengal weke çawa li Afganistan niha li Ukraynê tê kirin û konferenseke navnetewî li Kurdistanê çêbibe çawa kadin piştî qebûlkirina jenosîd serkerderiya Almanya, Holanda û Kurdistanê ku karibin Kurdistan û taybetî Şengal dîsa nû were avakirin û milet vegere. Yani piştî vê remzayê divê hinek gavên çalak werin kirin ew têr nake. Belê doktor eger ku Almanya pesend kir em bibêjin di meha dehan de. Ev yek dikare bibe nimûneyek ji bo welatên din jî yanî dikare li welatên din ên Yekîtiya Ewropayê jî heman projeyasa biçe ber destê parlamentoyan û were pesendkirin ji ber berê weke nimûne di qirkirina Ermeniyan de em dibînin heman tişt hate kirin weke zincîreyekê hevdû dikişîne. Bêguman mesûliyetiyek û berpirsyareke Almanya taybetî li Ewropa û dinyayê heye. Dewleteke bi qewet û siyasî li Ewropa de pêwist e. Her wiha jî dîroka ya Almanya jî em bîr nakin ku ji zêdeyî 6 milyon mirov şerê cîhanê duyemîn de hat qirkirin. Yanî ew bi xwe jî dibêjin wesîfeke me dîrokî heye ku em hemû qirkirin cîhanê werin kirin em bêdeng nemînin. Ji ber wê jî hinek dadgehên Almanya de weke Munich û Frankfurt de cara yekemîn wek qirkirina dijî Êzdiye hate qebûlkirin erê ev kesê hatî girtin bûne perçeyekî qirkirinê ye. Niha li hikûmeta Almanya de alê dadgehî de cara yekemîn komîsyoneke ji bo qirkirinê hatiye avakirin ew tiştekî hat ne li Amerîka ne dewletekî dinê heye. Yanî bi kurtayî ku pesendkirina qirkirina Êzdiye were çêkirin ev ê bandorekê bide ku ser komîsyonên Ewropa û dewletên Ewropa û gavekê çalakî ji bo Kurdistanê û ji bo Şengalê were dayîn.